Ewlehiya xwarinê di jêr metirsiyê de ye. Gefeke cuda ye ku herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî wê tê. Di herêmekê de ku 70 ji sedî ji xelkên wê debara xwe bi çandiniyê dikin. Hişkesalî dibe sedema metirsiyê û gelek astengiyên li ser jiyana welatiyan. Karbidestên Rêveberiya Xweser dibêjin ku berhemên çandiniyê di asta herî kêm de ne. Nexasim genim ku berhema sereke ji bo dabînkirina nan. Hevseroka Desteya Çandiniyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Leyla Mihemed dibêje ku ev du sal in herêm di rewşeke zuhayî de derbas dibe. Du sal li dû hevdu zuhayî hat. Sala berê vê jî ji xwe yanî salekî zuhayî bû. Şirîta hidûdî yanî xutûtê temas di navbera me û dewleta dagirker de ew jî yanî di bine tehdîdê de bûn cotkar gelekî zehmetî dikişandin. Her wiha qetandina ava Furatê ev evana hemû ev ewamilê ku tesîr li întaca zîraî kir. Li aliyekî din li gorî çavdêran karînên kêm ên Rêveberiya Xweser, dorpêçkirina aborî û guhertina rewşa hewayê sedemên sereke ne ku herêm ber bi birçîbûnê ve diçe. Çalakvanê sivîl Şivan Emîn diyar dike ku krîza ku herêm tê re derbas dibe dê bandoreke neyînî li ser rewşa jiyana niştecihên deverê bike. Gelek pirsgirêka derdixe wekî penaberiyê, wekî wekî hala fuqr, wekî hala meşakilê civakî derdikevin. Piştî salên zuhabûnê û kêmbûna alîkariyan xelkên deverê di metirsiyê de ne ku herêm rastî krîzeke xwarinê bê. Nexasim di demekê de ku berhemên çandiniyê ketine asta herî kêm de. Bi taybetî genim ku çavkaniya sereke ya xwarinê ye li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di sala borî de hilbirîna genim nêzîkî 300,000 ton bû. Di demekê de ku pêwîstiya 5 milyon kes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi nêzî 600,000 ton ji bo dabînkirina arvan heye. Netewên Yekbûyî di cotmeha sala borî de ragihand ku nêzîkî 12 milyon kes li Sûriyê rastî bêewlehiya xwarinê hatine û gelek welatiyên Sûriyê ji bo debara malbatên xwe tê dikoşin. Her wiha tekez kir ku pêwîstiya bilez bi alîkariyên xwarinê li Sûriyê heye. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.